Li gundê Elem yê Kobanê ku tenê çend kîlometran dûrî sînorê Tirkiyê ye, Sara Hesovan rojên xwe ne weke her car derbas dike ku gefên çekdarên bi ser Tirkiyê ve li dijî herêmê fikarên wê zêde kirine. Sara dibêje ku ji ber tirsa derketina şerekî nû jiyana wan teviziye û nikarin normal bijîn. Me berê îşik pir dî, me zehmetî pir dî, me êşa ber DAIŞ, me zilma DAIŞ pir dî, me koçberiya DAIŞ dî, em êdî koçberiyeke dîn nebînin, em êdî ciwarê xwe nerin, em jî wekî alemê, em jî bînê xelkê li malê xwe bin, êdî tirs û xof li ser me tune be, dengî va teyarana, dengî va tiştî ku li ser me zarok ditirsin, newêrin du zarok herin hewşekî ji xwe re bilîzin. Ku ji hev diqetin dengî teyare tê dirvin xwe davîne hemêzê me. Bi ketina rejîma Sûrî re li Şamê rûniştvanên Kobanê bi hêvî bûn ku ev rewşa nû rê li ber aştiyê veke, lê berovajî wê tirsa wan zêde bûye ku piştî kontrolkirina Minbicê ji aliyê Tirkiye û komên çekdar ve ew gefa êrîşa li dijî Kobanê dixwin. Hîn xerabûnê DAIŞ ku hatî hîn xelas nebûye. Em dinêrin niha dîsa jî em di bin tehdîdeke mezin de ne. Em naxwazin ji malê xwe derkevin, ji milkê xwe derkevin. Wella zarê me em dixwazin bînê zarê alemê herine mektebê, em dixwazin rewşeke xweşik ew jî tê de ciyan bikin. Yanî yanî em ji tirs û xofê de ji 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 em nizan çi bikin çi nekin. Em dixwazin em me parastî bin ji qîbelî dewletê mezin de, ji qîbelî tehaluf diwelî de. 10 sal di ser êrîşa DAIŞ'ê re li dijî Kobanê derbas bûne. Lê Kobaniyên ku hîn birînên xwe derman dikin, dîsa xwe rûbirûyî gefa şerekî nû dibînin ku bi xwe re krîzeke mirovahiya nû derxe holê. Lewma ew banga aştiyê û aramiyê dikin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kobanê.